ji dema ku pêdê di silata deverên Kurdî ji rejimê wergirt piştî şoreşa Sûriyê bi proseyeke plan kirî. Xebatkar û çalakvanên Kurd yên dijî rejimê û xwedî bandoreke berçav di civak û şoreşê de kirine armanc. Yek ji wan li Hengan Fuad Ibrahîm bû. Fuad Ibrahîm gelek caran ji aliyê rejima Be'sa Sûrî û pêdê ve hatiye girtin. Cara dawiyê di 24 Adara 2017 de li ser destê pêdê baskê PKK li Sûriyê hate revandin. Ji dema binçavkirina wî ve tu agahî li ser tunene û caranvîs nediyar e. İbrahîm di salên heşteyî de tevlî tevgera azadîxwaza Kurd li Sûriyê bû, wekû endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Azadî ya Kurd li Sûriyê cê xwe digirt. Ji kesin pêşin bû ku beşdarî di xwepêşandanê li dijî rejima Esed li bajarê dêrgê kir. Piştî damezrandina Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, İbrahîm bû endamê wê. Di dema damezrandina desteya bilindiya enhekesê de ji endamtiya emîndariya giştî ya enhekesê re hate hilbijartin. Di duyê meha dehan de ji sala 2016 pêdê İbrahîm revand. Ji ber beşdariya wî dê xwepêşandanekê de hevdehê mehê de ji heman salê ew serbestberdan lê gev bi kuştinê lê xwarin. Eger dev ji karê siyasî bernede, lê Fuad dev ji bawerî û karê xwe yê siyasî berneda, karê xwe berdewam kir. Takû di 24 Adara 2017 de li ser destê pêdê li dêrkê hate revandin û binçavkirin. Pêdê mûkir nayê ku Fuad li bawê girtiye. Xebatkarê Kurd Fuad Ibrahîm ku yek ji endamên serbûxwe bû di Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de û nûnerê tevgera ciwanan li bajarê dêrkê bû di zindanên pêdê de ye û rastserî işkenceyeke tund hatibû. Ji ber wê yekê pênc caran hate rakirin ji bo nexweşxaneyê û rewşa wî ya tenduristî bi yekcarî têkçû bû. Tevî wê yekê hîn jî bêguneh di nav çar dîwarên pêdê de ye. Ango tenê xwe da çarenivîsa wî dizane. Fuad Ibrahîm bê temenê xwe di 10 saliya pêncan de ye. Xêzandar ew bavê 8 zarokan e, 3 kur û 5 keçin. Li gel dayîk û hevjîn û zarokên xwe li gundê Şekir xaç dima. Ji dema revandina wî rewşa zarokên wî pir xerab e. Ew li gel dayîka xwe li gundê Şekir xaç yê ser bi dêrka Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Ji dera debara jiyana wan jî tenê dahatin bixçeyê wan bû ku ew jî debara jiyana wan nakew kêmtirîn pêwîstiyên jiyana rojan e dabî nake. Di destpêka sala 2019 de Fransa xwest ku bi rolekê di nîzîkirina aliyên Kurdî de di Rojavayê Kurdistanê rabe. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û pêdê re bi cuda cuda buwara civiya û destpêşxeriya yek helwêzkirina Kurdî li Sûriyê pêşkêşî herdû aliyan kir. Enekesê amadebûna xwe daxuyanî lê hin mercên wê hebûn wekû destpêk serbestberdana revandî û binçavkiriyan, eşkerekirina çaranvîsa wan, serbarî rawestandina kiryarên pêdê û rêgiriya wê lê karê enhekesê û partiyên wê li Rojavayê Kurdistanê û dubare vekirina ofîs û baregehan wekû diyarkirina niyazên pak ji bo destpêkirina danûstandinan û yekhelwîstiya Kurdî. Jariyê xwe ve pêdê jî xweş destpêşxeriya Fransî bi eşkere neda paş, lê di heman demê de tu gavên ciddî neavêtin takû piştî salekê ji destpêşxeriya Fransî û hewlên hin aliyên navdewletî û Kurdistanî bi taybet yên Herêma Kurdistanê serkirdeyê giştî Hesedê Mezlûm Ebdê ber bi wê destpêşxeriyê ve hat. Di twîtekê de heman destpêşxeriya Fransî ragihand got ku ew ê kar li ser dosyeya revandî û binçavkiriyan bike. Komîtekê bi wê mebestê ava bike. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê jî bi encaman agahdar bike. Serbarî vekirina rê li pêşiya vekirina ofîs û baregehên enekesê weşandina çend tometên li dijî serkirdeyên enekesê ku ji aliyê pêdê ve hatibûne derxistin lê tanha ji birî vekirina ofîsan tu gavên din ji aliyê pêdê ve wekû diyarkirina niyazên pak ji bo nîzîkirina aliyên Kurdî nehatine avêtin. Bi taybet dosyeya revandî û binçavkiriyên Kurd di zindanên pêdê de. Xebatkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê bi dirêjehiya xebata xwe ji aliyê rejima Sûriyê ve her wiha piştî radestkirina herêmên Kurdî bo pêdê ji aliyê çekdarên pêdê ve rastserî girtin û zindankirin û îhane û eşkenceyê hatine. Şûna eşkenceyê li ser laşê hin ji wan girtiyan. Ta roja îro wekû bilgeyekê diyar e. Tanha xebatkar û serkirda û çalakvanên Kurd wek Behzad Dorsen, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, çalakvan Emîr Hamid û Fuad Ibrahîm her wiha bi dihan endam û alîgirên enekesê ji aliyê pêdê ve binçavkirîne û çarenivîs tanha nediyar ew. Tanha pêdê pabendî bi lêdwan û ragihandinên xwe derbarê serbestberdana revandî û binçavkiriyan de diyarkirina çarenivîsa wan nekiriye. Bi tenê di mehên borî de hejmarek ofîs û baregehên enekesê û partiyên wê Rojavayê Kurdistanê hatine vekirin. Çavê gelê Kurd jî
li Eklezya Kurdiya û çavên malbatên revadî û binçavkiriyan li dîtin û hembêzkirina xwediyên wan e. Elî Umar